Ji bo zanîna hûrkariyan li ser biryara Fransa ya vegerandina 47 welatiyên xwe ku endamên DAIŞ'ê bûne, peyamnêrê Dengê Amerîka Zana Umer li Qamişlo bi me re. Zana dem baş, ev biryar çawa bû û çawa bi rê ve çû, çawa ew kes hatin radestkirin ji bo Fransa? Berê Dexîl ji xwe do di şemê şandeke Ferensayê serdana Qamişloyê kir. Di wê serdanê de di civînekê li gel Desteya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser li dar xist û dê de belgeyên radestkirina 47 jin û zarokên DAIŞ'ê yên Ferensî îmze kirin. Îro hatin radestkirin ew jin û zarokana û li gorî hin agahiyan ew bi rê ketin ji herêmên Kurdên Sûriyeyê derketin ber bi Fransayê ve. Ji xwe Fransayê yek ji welatên herî ku jin û zarokên DAIŞ'ê yên Fransî hene. Ew di asta duwem de ye piştî Belcîkayê ku jin û malbat jin û zarokên DAIŞ'ê malbatên DAIŞ'ê yên Fransî hene. Piştre yê Fransayê destpêkê yê Belcîkayê. Bi giştî li ser derêjahiya sê sala Fransayê 125 jin û zarokên DAIŞ'ê ji Rêveberiya Xweser wergirtine û vegerandine Fransayê. Belê. Belê, zana min dixwest bizanim li gora agahiyên we ew welatiyên Fransî bi esil xelkê ku dirîne bitir? Biborîne deng hat birîn min. Belê, bibûre. Min got ew min dixwest bipirsim ew jinên ku bi hawlatiyên Fransî ne hatine radestkirin îro bi esil xelkê çi welatan e? Em dizanin gelek ji wan ne xelkê bi esil ne xelkê Fransî ne, xelkê welatên Fransa ne, xelkê welatên dî ne. Ji xwe di mal yanî mebesta te giştî malbatên ê DAIŞ'ê di hundirê kampên Roj û Mebesta min ê Fransiyê ku hatine. Wan Belê, mebesta min ê Fransî ev ca egerên tevaya wan. Belê. Niha Fransa bêtirî xwe hemwelatiyê xwe nî yên ji bavên Fransî ne. Yanî ji zarokên ku ji bavê Fransî ne û malbatên DAIŞ'ê ne vegerandine. Yên jin jî Fransî ne, hemwelatiyê Fransayê ne ku hatine vegerandin. Fransa duwem welatê Ewropî yê ku hemwelatiyên wê yê ku tevlî DAIŞ'ê bûne piştî Belcîkyayê. Bi giştî li ser dirêjahiya du salan 120 zarok yên hemwelatiyên Fransî ne ango zarokên ku ji bavê Fransî ne hatine vegerandin ji bo Fransayê. Karbidest rayedarên Rêveberiya Xweser dibêjin kî ji wan welatan ew ên Ewropî ku xelkê wan hewlatiyên wan niha di kampa de ne û endamên malbatên DAIŞ'ê bûne naxwazin wane wergirin. Kî kî ne ew welat? Yanî piraniya xwe welatên Ereb têkiliyên wan pir kêm in bi taybetî welatên wek mîna Mexribê, mîna Cezayirê Evana têkiliyê wan pir kêm in û wan venagerîne. Welatên Ewropayê hin welat wek Swêdê bi temamî vegerandine. Belcîka hejmareke mezin vegerandine. Lê hin welatên din hinekî em dikarin balê bikişînin Rûsya jî hejmareke pir mezin ji zarokan vegerandine. Lê ev di doseyê jin û zarokan de. Hin welatên hene wek min anî ziman welatên erebî wek Mexribê wek hin welatên wek Libnanê Ewana hîn ev jin û zarokên xwe venagerînin. Turkistan yek ji wan welatan e ku hejmareke mezin ji wan li vê derê hene. Hejmareke mezin ji jin û zarokên Tirk di kampên kampa Roj û Holê de hene. Ew jî têkilî ji xwe tune ne. Ewana li vê derê mane û hejmarekî din jî ji welatên em bêjin Kanada, Fransa, Swêd, Finlanda, Ew jî hene lê di vê sala derbasbûyî de a çû wî de fişareke mezin ji aliyê koalîsyonê ji aliyê Rêveberiya Xweser hat kirin û hin welat dest pê kirin ku ew jin û zarokan na vedigerînin. Belê. Zana li demekî kurt berî niha Kanada jî jimareke xelkê xwe vegerandibû. Ew ew çend bûn û çawa bû? Ji xwe Kanada di 21 ê vê mehê de 23 zarok û jinên Kenedî ji ku li kampa Roj diman vegerandin Kanadayê. Belê. Zana Omer Peyamnêrê Dengê Amerîka li Qamişlo rastexwe bi me re bû sebaret vegerandina 47 welatiyên Ferensî ku radestî Fransa hatine kirin endamên berê ên DAIŞ'ê bûn. Gelkê spas Zana.